Destpêkê navê min Firyal Temî, berdevka Yekîtiya Jinên Ciwan ya Kobanê. Ji xwe destpêkê ev hemla ku me dest pê kirî ya di bin slogana Jin Jiyan Azadî Ser Bixe Azadî de di meha çaran de wekî vekirina kampanya li ser asta giştî Bakur Rojhilatê li Sûrî vekirina wê bi mîtîngekê di Kobanê de dest pê kir. Ev kampanya jî yanî ji ji Komalê Jinên Ciwan yê Çiya de dest pê kirî û li tevahî qadê me hatê belavkirine. Niha her yanî her qadeke me li ser vê esasî xebatê xwe dide meşandin. Li ser esasî kampanya Jin Jiyan Azadî Ser Bixe Azadî ji xwe ev slogane hane ku demê de ye jî eynî demê slogane ku hêro Rojhilatê Kurdistanê piştî ku jîna qetilkirina li ser jîna Emînî li her cihî ev slogane hatî destpêkirine. Li êdina me wekî Yekîtiya Jinên Ciwan ango Komala Jinên Ciwan ya Çiya jî bi vê slogana Jin Jiyana Azadî Ser Bixe Azadî em êdina azadiyê misoger bikine. Di nav ve kampanyayê de eynî demê de wekî rêxistinkirina jin û tevahî civakê ji ber ku yê ku erk û berpirsyartî vê civakê de bigire erk û berpirsyartî vê şoreşê de bigire eynî demê de jin e. Ji bo vê jî yek sloganê ku me dest pê kirî Jin Jiyan Azadî Ser Bixe Azadî ji bo va wî ye û him jî yek jî ji nav de gotina rêbertî ye yanî ya ku rêbertî dibêje Jin Jiyan Azadî ji bo vê jî xebatê ku em nav vê kampanyayê de bidine destpêkirin taybet him rêxistinkirina civakê rêxistinkirina jin jin e jî û eynî demê yek wîrîng jî ji bona azadiya Rêber Apo ya fîzîkî û her wiha jî agahdarkirina ku ji Rêber Apo were bihîstin ango agahiyek ji rêbertî were bihîstin ji alî tenduristî de bigire û her wiha ji alî azadiya Rêber Apo ya fîzîkî de jî bigire. Ji ber ku yê hanê em xwe li ser rêxistin dikin yê ku me taybet va hemla dest pê kirî eynî demê de li ser fikre û felsefa rêbertî ye. Û her wiha niha meselen eynî demê de ev pêvajoya ku niha taybet em tê de taybet ev qetilkirinê li ser jin û her wiha tecawizkirina li ser zarokê Efrîn de bigire wekî berpirsyariya Yekîtiya Jinên Ciwan e. Hem di vê di nav vê kampanyayê de guhertina zihniyeta desthilatdar de bigire û eynî demê de jî ew qetilkirina li ser jinan de bigire hemleyeke berfereh em dest pê bikin. Di nav vê hemleyê de meselen bi çi awayî tehlîlkirina ev qetilkirina li ser jin de bigire. Mesela bi çi awayî ew jina têne qetilkirin. Armanca va qetilkirina ser jin çi ye û taybetî vê pêvajoyê de dijmin dixwaze bi awayekî êrîşkirina li ser jin bi şerê taybet de jî bigire, bi şerê leşkerî de, bi şerê hane ku balafenên bê mirov de ku jinên hane welatparêz, jinên hane bûyî pêşeng de bigire jî ew jinana tên digirin. Bi vê hemle de ku em bikaribin pêşiyê pêşiyên va pirsgirikê hane derdikevin, va êrîşên hane derdikevin bigirin û eynî demê de jî ji xwe li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî ango li seranserî welatê me şerekî bêhempar di alî dijmin de tê meşandin. Wekî nav vê kampanyayê de ku em bikaribin şerê gelê şoreşgerî jî bi rêxistin bi rêxistin bikin bi rihê bi rihê ku em pêvajoya niha em tê de taybet em bikaribin bi vî awayî şerê gelê şoreşgerî jî rêxistin bikin û eynî demê de jî xwedîderketina yanî rastî xwedîderketina welatparêziya xwe, xwedîderketina jinen jinên welatparêz a eynî demê de yê ku îro bihêle civak û ax bi hev re were girêdan ew jî yek yekemîn berpirsyartiyê jinên ciwan e. Ji ber ku em dibêjin ev şoreş şoreşa jin û ciwan e. Eynî demê de jî yê ku îro dibêje ez nav vê kampanyayê de jinê xwe cî xwe digirim ew jî jinê ciwan in. Rastî jî tu bikî nekî erk û berpirsyartiyê jinê ciwan ku bigire ser milê xwe giran e. Lê yê ku yanî yê ku piştî vê giranbûnê jî wê serkeftinê pir mezin qezenc bikine û ne va nav vê hemleyê de wekî zihniyeta zilam ku em guhartineke nû guhartin veguhartineke nû dest pê bikin niha di qadê me de wekî ciwanên em bibêjin ciwanên xort ya ku xortên di nav civakê de bigire jî wekî semîner di arî guhartin û veguhartina zihniyeta zilam de bigire him jî di alî qetilkirina li ser jin de bigire wekî semîner û civîn me dest pê kirine. Wekî dike bijî ew jî di nav hemleya Jin Jiyana Azadî de ser bixe azadî de ev hemleyê ku em bikaribin zihniyeta zilam guhertin û veguhertineke nû tê de çêbikin em bikaribin îdîna ev fikrê bidine naskirin yê hîro ku pêşengtiyê dike kî ye yê ku hîro taybet qetilkirin li ser wan tê kirin çima jin taybet e û eynî demê de jî yê vê dema dawî de jî wekî zewaca piçûk ango wekî. Pirzewacî jî li herêmê tê derxistin. Me êdîna wekî hemleyê dest pê kirî û taybet him di civînan de bigire, him semîneran de bigire, him silfîzyonan de bigire û eynî demê de êdîna wekî ne tenê ji jinê ciwan û ciwanan re em digirin. Êdîna me hemleyê ku nav hemleyê de ji dayik û bavan re jî civîn û semîner û silfîzyon werne girtin. Yanî jin bi çi temenî fîzîkî xwe ji zewacê re guncav e ango Çima jin bi vî awayî tê zewicandin, bi vî temenî tê zewicandin û her wiha di eynî demê de jî pirjinî hane ku me dest pê kirî yanî me dî ino bi çi rengî jineke ciwan tê tê didine xortekî ya ku zilamekî temen mezin piştî demake ew ku pirsgirikê navberê wan de çêdibe ji ber ku însanekî temen mezin û însanekî temen ciwantî fikra xwe, zanista xwe, Li hûrbûna xwe ne eynî demê de pirsgirîkek navberî wana de çêdibe. Ew pirsgirîka jî dihêle ku qetilkirineke li ser jin eynî demê de were meşandin. Em bibêjin yanî îdina ne em dikarin behsa hane ku qetilkirin tenê bikin û eynî demê de em nikarin bijin dawî de jî digine çi merhele merhela ku xwe xwe kuştin. Yanî vê demê de em nikarin bijin xwe kuştin ji ber ku hate kuştin. Mesela zilma ku li ser hatî meşandin her wiha ku Tiştê hane ku şexsiyetê we jî re hîn ne munasib, hîn fîzîkî we jina jî re ne munasib lê hate feridkirin. Eynî demê vê pirsgirikê ku giştî derdikevin yek yek tişt wê werê se yanî ev pirsgirîgana bigireye ew kî ye rêxistinkirina civakê ango rêxistinkirina jin e ku em bikaribin di nav di bin vê dirûşmeya jin jiyan azadî serbixe azadî ango di bin kampa ev kampanyê de ku em bikaribin Ev pirsgirêkên ku têne meşandin de bigire, ev êrîşên ku dijmin hane taybet li ser me dide meşandin de bigire, taybet ev pêvajoya dawî de yanî şehadeta Şehîd Viyan, Şehîd Nûjiyan, Şehîd Rojîn de bigire, ji ber ku her sê jinên ciwan bi ku dixwest xwe tevahî jinan gînin, wekî fikreke azad bigihîjine wan jinana. Yanî dema ku em behsa azadiyê dikin, em ne behsa azadiyê ku şexsiyet ango azadiya fîzîkî dikin, em behsa azadiya fikrî dikin. Ji ber ku îdina Em bûne xwedî şoreşeke, em bûne xwedî sloganeke ku hîro tevahî cîhan ango tevahî gerdûnî li ser xwe bi rêxistin dike, em bûne îdine xwedî wê sloganê ye. Îdine em jî behsa azadiya fikrî dikin. Yê hîro taybet hemberî dijmin disekine, yê ku him li hemberî şerekî qirê şerê taybet bisekine, yê li hemberî fuhûş û mixedîr û fuhûşê bisekine, ew jî taybet ev Kampanya ku me dest pê kiriye yanî ev rêxistina ku me dest pê kiriye bi vî awayî îdina him em ê civaka xwe biparêzine û him em ê jinê ku di nav civakê de bigire jinê di nav saziyan de bigire eynî demê de jî dema ku em behsa yekitî jinên ciwan dikin ev hemî jinên ku di nav xebatê me yê rêxistinî de bigire û di nav saziyên me yê rêveberiya xweser de bigire û eynî demê jinê ku hîro cotkarê de bigire di nav erdan de kar dikin jî wekî yekitê jinê ciwan wan hemêz dike. Lê taybet va pêvajoya ku dawî li ser me tê meşandin em bi hev re bi rihê bi rihê va berxwedaniyê ku tê meşandin taybet rihê ku Komala Jinê Ciwan yê ku hîro li hemberî dewleta faşîzma dewleta Tirk têkoşîneke pir dide pir berxwedanî dide meşandin heta din jî di çiyan de ev kampanya wê were destpêkirine yê em bikaribin bi vî bi vî berxwedaniya xwe ku em li Rojava jî dikin didine meşandin û him jî di va hemleyê ku me dayî meşandin de him berxwedaniya Komalê Jinê Ciwan silav bikin, him taybet berxwedaniyê ku hêlê Rojhilatê Kurdistanê ye ku dibin ev sloganê ku me dest pê kirî Jin Jiyana Azadî de zarokan de bigire, jinan de bigire, tevahî civakê de bigire li qadan in û eynî demê de jî rejîma Îranê bê hem yanî êrîşên bê hempariyê hovane li ser civaka me dide meşandin û eynî demê de jî gelek xwendekar di nav wê derê de hatine jehirkirin. Yanî rastî ew berxwedaniyek ku hîro Rojhilatê Kurdistanê dike ji bo me jî moraleke pir mezin e. Ango berxwedaniyekî ku hîro Rojhilatê Kurdistanê dike ji bo me berxwedaniyekî pir mezin e. Ye ku hem hîro bi hev re hem jî taybet giştî Kurdistanê biparêzin wê ew serhildan be ew serhildan be ye. Di dawî de jî yanî ew berxwedaniya ku tê meşandin careke din em berxwedaniya wana silav dikin. Heta ku em wê sloganê ku bi hev re negihîjine azadiyê ti carî em wekî jin jin de bigire em xwe li qadan ye ku em xwe bêhal neyînin. Ji ber ku îdina me gava azadiyê ango dilê me ji bo azadiyê lê dayiye yanî her kesekî ku taybet ji bo azadiyê xwe digere her kesekî ku dixwaze azad jiyan bike yanî azadî ew azadiye azadiya fikra felsefa rêbertî ye yanî êdî ku em bikaribin yanî rastî em dinêrin dewletên dewletên Ewropî de bigire û tevahî dewleta bigire. Behsa azadiyê dikin. Ama azadiyekî bi çi rengî behs dikin? Azadiyekî ku li pê fikra kapitalizm darê. Dema ku te behsa dewletê kir yek fikir tê bîra te, kapitalizm tê bîra te. Ama ê me yê yanî ya şoreşa ku me dest pê kirî ya şoreşa li ser fikre û felsefa Rêber Apo azadiyeke yanî fikrî ye. Ji bo vê jî taybet ez naxwazim bangewazê xwe ji bo dewlet ti dewletan bikim. Tenê ji bo yanî ez dixwazim tenê bi bangewazê xwe ji bo keseyetê îro ku azadiya xwe digere yanî azadiya ku dixwaze azad jiyan bike. Nav ji bo wan ez bangewazî dikim. Her kesê ku azadiyê digere bira derbasî nav ev kampanya bibe. Ev şoreşa ku li ser fikre û felsefa Rêber Apo bibe. Yanî ne tenê ji bo Kurdistanê em dibêjin. Ji ber ku fikre û felsefa Rêber Apo bi yek gerdûnî ye. Her jinekî ku dixwaze azad jiyan bike wê di nav vê fikrê de cî xwe bigire. Ku bi vê fikrê jî em azadiya Rêber Apo misoger bikin him jî li pêş pêş dijmin yê ku hîro bê hempar êrişî li me dike, bê hempar êrişî ser zarokan dike, bê hempar êrişî li ser jin dike, em bi hev re him şoreşa xwe him civaka xwe biparêzin. Ku em ger ku em jin biparêzin wê demê em tevahî şoreşa xwe diparêzin û dawî de jî ez dixwazim careke dînê bibêjim berxwedaniya li çiya tê meşandin silav dikim, berxwedaniya li Îmraliyê taybet ez dixwazim silav bikim û berxwedaniya ku li Rojhilatê Kurdistanê ya di bin jin jiyana azadî de hemî civaka me li ser lingan e careke dînê wê berxwedaniyê silav bikim û hîro ew jinê hane ku têne qetilkirin careke dînê yê ku hîro rêxistinkirina jin li hemberî wê tê sekinandin û taybet rêxistinkirina jin silav bikin û di dawî de jî bi va kampanya Jin Jiyana Azadî ser bixe azadî em ê xwe bigihîjine tevahî jinan e ango xwe bigihîne tevahî civakê ye û em kesane azad bikin.